Li mîhwerê Xazir û li gundê Qerqeşe rojane bi dehan xelkê bajarê Mûsilê dihên û xwe radestî hêzên pêşmergeyî dikin. Bi gorey lêdwanên wan ku li bajarê Mûsilê jiyan gelek qurs bûye, êdî xelk nikarîtin berdewamiyê bidete jiyana xwe ya rojane. Her wesa astê aborî bi hemî layekî ve gelek lawaz bûye. Ji ber vê yekê xelk neçar bîtin dehan kîlometran bi rêkên qeçex dihên û heta digehine çeperên hêzên pêşmergeyî. Hindek alemê dikene di qefesê de dikene bin avê heta bimrî hingî tîne der. Te bi çavê xwe dîtin? Me çavê xwe dîtî û me çavê xwe dîtî wekî alemê çito dikuje çito devê wan xeyr dike tax bin. Me hemî tiştê dîtî. Baş e jiyara îqtîsadî li Mosil te çawa dît? Walla tu biya ridîna xwe dirêj key. Tu biya kaboya te ya qut bîtin. Tu biya kaboya te hesir nebît. Tu biya hemî tişt bîtin. Û tu biya na axvî ebed. Şolîş niye bes malê. Bes malê bin vî. Şol çi niye. Şol xirê wan e. Gerêm xir bi xwe benê alemê. Bi xwe difiroşin. Bene Sûriye ma Sûriye bi xwe difiroşin. Yani hemî tiştê wan e. Xwe tiştek yê alemê niye. Ar wextekê hindek cara ar geşte 200 300. تعاملهم يعني Reftarê wan li ser hindê bû ku hicab li ber jinekê ye yan ne û li ser derketina wê ye û eger dengê xanimekê bilind bû ew dê ewê ciza kin. Dê zilamê wê feleqe din yan wê bi xwe li pêş çavin xelkê. Daîş jin recim kirin û bi bera kuştin li pêş çavin me û tawana zinayê xistoyê wan. Li dûr evê çendê fermandekê hêzên pêşmergey wesa bo dengê Emerîka diyar diketin. دوای ئازادکردنی گوندی قەرقەشە و قەریەتاغ و ئەو مەنتیقانەی سطیح و شەرنەف و ئەوانە خەلکی مووسڵ کە لە ئێمە بە نزیک کەتنەوە ڕۆژانە ئەوها مەجموعە خەلکێکی زۆریان دێ و ئەوان تعاملی پێشمەرگەیان زۆر پێخۆشە دەزانن پێشمەرگە تعاملیکی ئینسانی لەگەر ئەوان دەکا بەڕێزەوە بە تەقدیرەوە وەریان دەگری ئاویان دەدەین و خزمەتیان دەکەین و ڕەوانی ناوم جەماعەکانیان دەکەین. Hejiye bêjin ku ew xelkê bajarê Mosilê xwe radestî hêzên pêşmergeyî dikin, bo mawê çendîn rojan li bin vekolînane heta piştrast bîtin ku çi tawan yan harîkarî bo çekdarên Daiş nekiriye. Dîv de dihêne rewanekirin bo kempên awara. Kawa Umer Dengê Emrîka, Deşta Mosil, Mîhwerê Xazir.